Piştî şerê rêxistina DAIŞ'ê di hundir bajarê Kobanê de û wêranbûna beşek mezin ji mal û firoşgehan, bazirganan û yên xwedî pîşe ji nû ve vegeriyana firoşgehên xwe û yên ku karê wan nemaye û firoşgeha wan ziyaniyeke mezin dîtiye dest bi karine nû û cuda kirine. Em hatin me dikana xwe nihêrîn, dikan zatin gî derevê me jê ketibûn, cam tê tune bûn, refikê me gî li erdê bûn, cil hebû gî erdê bûn, cil hene qetiya bûn, hebû şewitî bûn û bedî me derevê xwe sowe kir, me bîdayê xwe rehet rehet kir êkê û bajarî me rehet rehet şên dibe ye. Derg xwe satin va îde jî hatî milet bajar xweş bî û alvêre xweş e. Tevî ku beşek mezin ji firoşgehên her du kolanên sereke û navdêr kolana Mehete û kolana Tirel ziyanî dîne û beşek ji kolana Tirel wêran bûye û ketiye mûzexane, lê ew nebûye sedema welatî karê xwe rawestînin. Ew vegeriyan û ji nû ve pêdiviyên firoşgehên xwe amade kirin ta ku karê xwe birêxin. Pir bîdaa heye şewitî bû. Îmayî me ing de çê kir, retib kir, me hinekî dîn kire ser, pê me hel şên bibe. Fetra pêşê me dikan vekir, şixul tune bû, pirî sist bû. Rehet rehet her ku çû rind bû. Fetra ke şixul pir xweş bê û em temenî dikin înşallah her ku here wê xweş bibe. Pir soz hene miletî me yî Tirkî vegere û mileta gî vegere wê şixul hîn xweş bibe û hîn wê wezh rind bibe înşallah. Bi nêrîna hin bazirgan û firoşkar bazar hîn lawaz e, lê ew dibêjin dê ew geşbûn berdewam bê ta ku bigihê asta hîn bilind. Me hat dukan mikanê xwe çê kirin, me dizmîj kirin, niha emçikî alvêr xweşik bûye. Lê em dibên belkî niha di îdê de hîn alvêre xweş e. Em dê belkî hîn ji pê re jî milet ku vegere jî hîn xweştir bibe û milet zêde were vê derê û em dixwazin sûqê me hîn jî şên bibe. Bazirganên bajarên Kobanê bi hêvî ne ku bi vegera beşek din ji welatiyên Kobanê ji Bakur û Herêma Kurdistanê di rojên pêş ve bazar geş û xurttir bibe. Rêber Kalo Rûdaw, Kobanê.